Beriya du mehan Hemîd Elî erdê xwe li gundewarê Qamişlo çandiye, li hêviya baranê ye ku zadî wî bilind bibe. Bi gotina wî ji ber nebûna baranê ev sê sal in li rastî zirareke mezin tê. Zehmet e, buhayî çêbûye û wilo bi gelkî zehmet e. Îsal neyê gelkî zehmet e. Tişkî zêde zehmet e. Û buhayî heye û alem wed'ê alemê nexweş e gelkî. Tengayê de ye. Li gorî pisporan ji ber hişkesaliya her du salên dawî rêjeya ava bin erd gelekî kêm bûye û di pêşerojê de dê bandoreke neyînî li ser jîngeha deverê bi giştî bike. Endezyarê Çandiniyê Azad Elî ji Dengê Emerîka re dibêje, Nebûna baranê li herêmekê ku piraniya xelkê wê debara xwe bi çandiniyê dikin dibe sedema gelek aloziyan. Gelek dev jê diqerin yanî. Îro wextê tu biçînê sîwan mesahet mezin bê wele biçûk bê tu tê dibixe serê salik di do sê tu nema diçînê. Û ez mitil'im yanî gelka dev jê qeriyaye û wê hîn jî dev jê biqerin ku ev ziwabûn berdewam bike. Li aliyekî din, aliyên têkildar yên Rêveberiya Xweser dibêjin ku rewşa hişkesaliyê li deverê di rojeva wan de ye û ji bo rûbirûbûna wê hin plan û rênameyên rûbirûbûnê têne amadekirin. Desteya Çandinî û Avdanê li ya girêdayî Rêveberiya Xweser dibêje, ew niha piştgiriyê didin projeyên avdanê li herêmê da ku bandorên zuhabûnê li ser deverê kêm bibin, bi taybetî li ser milê çandiniyê. Terxîsa bîrê zîraî hatine vekirin û terxîsa kolandina bîrê zîraî. Ji vê milê ve jî bêhtirê xwe giranî jî da mazotê ev salê her sê salê derbas bûyî. Ji bo em karibin em va mesahetê hinakê em karibin berhemeke baş jê bigirin, em karibin haceta xwe ji genim em dest bixin. Ji destpêka werzê zivistanê li Qamişlo û gundewarê wê tenê nêzî 40 milîm baran bariyaye. Di demekê de ku pêwîstiya berhemên çandiniyê herî kêm bi 250 milîmî baran heye. Tê zanîn ku hilbirîna genim a sala borî nêzîkî 300,000 ton bû. Di demekê de ku pêwîstiya 5 milyon kes li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi nêzîkî 600,000 ton heye ji bo dabînkirina arvan û tovên mûsim. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.